Kani dherki, kani dherki, ukrovan diçu. Bi vî dengê çiyayî û germ û zelal, wekî germbûna çiyayên Kurdistanê bi hembêzkirina zarokên xwe û parastina wan ji dijmin û dagîrkeran, hunermendê Kurd Ehmed Kaya ciyê xwe di dil û hişê her Kurdperwerekî de girt. Desalateke necetperest li dijî mafê gelê Kurd hejand. Tişne malê du, tişne malê. Di rojeke wekî îro de û piştîxebateke wêrek di ber ziman û huner û mafê gelê Kurd û Kurdperwerî û xweragiriyê di ber ziman û netewa xwe de, hunermendê Kurdê navdar yê Bakurê Kurdistanê Ehmed Kaya xwedanê pencemûra zêrîn di dîroka Bakurê Kurdistanê û niştîmanperweran de piştî demeke Kurd ji sergûnkirinê li Frensayê koça da wî kir. Hunermendê Kurd Ehmed Kaya hunermendekî pir navdar bû. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiye ji ber qedexekirina zimanê Kurdî li Tirkiye bi piranî bi zimanê Tirkî distrand û êş û azarên gelê xwe bi şêweyê xwe yê taybet derdixist û digot û wekû simboleke azadiyê hat naskirin. Ehmed Kaya di 28 cotmeha sala 1957 de li devera ademiyan a Bakurê Kurdistanê jî dayîk bûye. Di malbateke hunerî ya mezin de mezin bûye. Çar birayên wî hene û Ehmed birayê herî piçûk bû. Jiyana xwe ji bo xizmeta huner û azadî û êşên gelê xwe terxan kirbû. Yekem car beşdarî di ahengan de kir roja karkeran bû. Ku di wê demê de temenê wî 9 sal bûn. Dema li sazê de û strand li di temenê 10 salî de ji alî hikûmeta Tirkî ve hate girtin. Ji ber ku stranên niştîmanî şoreşgerî bi zimanê Tirkî ji bo şoreş û demokrasî û mafê mirovan strand û wekî stêrkekê di nav xwendekaran de li zangoya çirzan û heskerên wî pir bûn. Kulaklarımda bir kurşun gibi patlı. Yekem alboma stranên wî ya bi navê Giriyê Zarokekî sala 1985 de serkeftineke mezin bi dest xist û bêhtir ji 500,000 kopî jî hatin firotin. Tevî matirsiya wî ji girtinê xelata rojnamegeriya Tirkiye di heman salê de bi dest xist. Her wiha yekemîn stran bi zimanê Kurdî got û strand. Strana hunermendê Rojavayê Kurdistanê navdar Xweşnav Têlo a bi navê Karwan bû. Ji xewra kirî bir hatinin kur. Di ahengeke berfireh de li Tirkiye sala 1990 de ku hemî hunermend û ekterên Tirkiyeyê navdar têde bejdar bûn, niyaza xwe ji bo derxistina albomeke stranan bi zimanê Kurdî daxuyanî û ragihand. Ku di sibata heman salê de ji alê kanala Show ya Tirkî ve xelata Music Jenê wê salê de bi dest xist û di dema wergirtina xelatê de kêfxweşiya xwe diyar kir û got piştî demeke dirêj ez niha kêfxweşim ji ber ku ez ê yekem alboma xwe ya stranan derbixim û ez nizanim bê alboma min wê bi ser bikeve yan na. Ji ber ku ez Kurdim, di kasêta xweyabê de ez ê straneke Kurdî bixwînim û klîpekê jê re çêkim. Kesên xwedan ceger yê ku wê klîpê weşînin hene. Eger neweşînin jî, ez dizanim dê çawa bê gelê Tirkiye re hesabê xwe bibînin. Qey li wir berpirsekî televîzyonê tune ye baxê ve. Vî dev avê teme. Bece bawde. Ew yek bû sedem ku hevalên wî ji ekter û hunermendên Türk li dijî wî rabin û dengê xwe lê bilind kirin û êrişê wî kirin ji ahengê berdanê û dest bi strandina Sûrûda Netewiya Tirkiye kirin. Ehmed jî xelata wan danî li ser masê û ji holê derket û li gel polîsên Tirkiye derket û bi tometa necetperestiyê li dijî Tirkiye 6 meh zindan hate sizadan û gef û fişar û işkence lê hate kirin. Di dema zindankirina xwe de hikûmeta Tirkiye derfet dayê de berê xwe bide Frensayê ji bo ahengeke mûzîkê vejîne. Ku beriya zindankirinê rêkeftin li ser kiribû bi mercê ku piştî bi dawî hatina ahengê vegere zindanê. Lê Kaya venegeriya û piştî wê bi demeke Kurd di 16 mijdara 2000 de li Parîsê di temenê 43 salî de di krîzeke dil de canê xwe jî desta û bi merasîmeke berfireh li Guristana Pîrozan bi xak hate spartin. Martılar avlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.
کایەتەڤی کۆ دەتەمەنێکی کووردە بار کرد لێ خۆدان بەرهەمێکی بوهایە و نویسگا و هونەرا کوردی دەولەمەند کریە و وەکی گەلێک هونەرمەند و دەرهێنەر و ئەکتەر و کەسایەتێن ڕەوشنبیر و هونەریە ناودار وەکی ئەلماز گونای و گەلێک ستێرکێن کوردی بۆ قوربانیە کوردایەتیە خوا لێ هەتا نها نفشێن کوردی لە باکوورێ کوردستان و تورکیە و کوردستانê بگیشتی گرێدای هونەر و میوزیک و گوتن و stranên ئەحمەد کایانە نفش بنفش گوتنên wî li bakurê Kurdistanê ezber dikin û dibêjin wekî simboleke pîroz ciyê xwe di dilê hemî Kurdistaniyan de bi taybetî ciwanan de digire û sax dimîne. Bistire dilim düşewte xewnak ye ve çavê min dengê te tim